Di mijareke din de an jî di mijara xizmetguzariyê de Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê di çarçoveya plana xwe ya pêşxistina binesaziyê û baştirkirina xizmetan xebatên xwe yên ziftkirina kolan û riyan didomînin. Kar di bin çavdêriya rasterast ya Komîteya Çavdêriyê ya di beşa teknîkî ya Şaredariya bajarê Hesekê de ye. Li gorî berpirsên projeyê, ev xebat bi armanca pêşxistina binesaziyê û baştirkirina xizmetan ji bo gel hatiye destpêkirin. Ev proje hejmarek kolan û çerxere li bajarê Hesekê digire nava xwe. Berpirsê projeyê diyar kir ku heta niha xebatên ziftkirina riyan gihiştiye taxa El Omran û li çerxereya pîşesaziyê û riya ku taxên Xişman û Talae bi hev ve girê dide, ziftkirin li wir dewam dike.